Ev rike seranser Iraqê panaya Xwedê hemî ofîsê di parêzgeha di li ber derê ofîsê xwe kom bin. Taban ev ne cara ewil e, ev e teqrîben nêzîkî salekî ye li muzaharata li munaşedata heta gehiştî wê merhelê hemî muwafeqatê di qanûnê me yê hey ku girê besê di me şêwekî katî bêne veguhestin bo şêwekî hemîşeyî. Her wextê kîtaba me gehişte maliyê kîtab dihête rastandin bê ku zanîn sebebê vê rastandinê çi ye. Ev rike me xurba ku neka amiya hey em daxwaz ji Qazî Celîl bikin ku vê meselê bi şexsî ve wergirîtin û ew xwe li dî vê meselê biçîtin ka sebebê rastandina vê kîtabê çi ye. Em li Dihokê 273 nefer în û li herêmê em 900 û kesrek în. Li Iraqê hemî 3073 nefer. Daxwaziyên me ew in em ji wekî hemî wîzaretê dî li Iraqê bibîne eqûd teşxîlî ye yê wekî me yanî paraptirê hemî hatine teyînkirin yanî hatine damezrandin tethbît bûn bes em tinê mayîn vêca em nizanîn yanî xwe piştî duyî neh 2010 ew 2009 ew jî hatine damezrandin yanî wîzara terbiye em tinê mayîn vêca me divê zan yanî eger çi ye em tinê mayîn û me hemî muwafeqatê heyn Me texsîs malî ya hey, me muwafeqatê teyn, em ji hemî biryara ji me digirîtin. Bo çî şûla me bi tenê erqelat êxne. Ji hemî muhafazat Iraqê em ê kom bûyn, me xwepêşandanê li Bexda kirîn. Yanî yê çûyn du rojayê dimayîn, sê rojayê dimayîn ji hemî parêzgehên Iraqê. Me çi nehêla yanî xwe cemaetê me çûne Necef jî xwepêşandanê dikirîn. Necef, Bexda yanî ev e seranserî salek û du heyva ye em bes bi xwepêşandana ve.